Xebata Profesor Doktor Abdurrahman Adak ako di perwerde û lêkolînên edebiyata Kurdî ya klasîk de dê bibe kitêbeke referansê. Teşeyên nezmê di edebiyata Kurdî ya klasîk de ji nav weşanên nûbiharê derketiye. Xebata ku di qada estêtîk, ruxsarî yan nezm helbesta Kurdî ya klasîk de hatiye nivîsîn mijarên giştî yên di vê qadê de bi metodolojiyekî akademîk û sîstematîk di nav rûpelên xwe de dihewîne. Nezm di sîstema edebiyata klasîk a İslamî de têgeheke vegirek ku çi peyva helbestê bi dest xistibe, çi jî bi dest nexistibe, hemû metnên bi kêş û serwa digire nava xwe. Teşeyên nezmê jî wek estêtîka ruxsarî ku li ser aliyên dîtbarî, hendesî, şematîk, simetrîk û topografîk ên metnên mehzûm radweste dikare bê pênasekirin. Pirtûka ku Profesor Doktor Abdurrahman Adak amade kiriye ji aliyê weşanxaneya nûbiharê ve hatiye çapkirin. Berhema ku ji 638 rûpelan pêktê di sala 2019 de hatiye çapkirin ku di qada xwe de xwedî fêdeyekî muhîm e.